Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Usikum ibadallah ve iyaya bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Gelî xuşk û birayê Müslüman, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we bê. Xweda me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bike, me ji şerê tevê mexlûqê xwe muhafaze bike. Gotinekî Îmamê Umer em ê bêjin em ê bi dest sohbeta xwe bikin. Dibê nehnu qewmun a'azzena Allahu bil-Islam ve mehma ibteğeyna el-izzete fi geyri'l-İslami ezellena Allah. Em qewmek in, Xweda bi Îslamê em ezîz kirin. Wextê em dev ji Îslamê berdin, izzeta xwe di xeyrî Îslamê de lê bigerin hingê Xwe Teala yê me zelîl bike. Di gerçekten wextê ku em Misliman bûn, em zehf ezîz bûn. Rabbê İzzetê jî di Qur'ana Kerîme de zaten dibêjê dibê İnnemel izzetu lillahi ve rasulihi ve lilmu'minin. İzzet ya Xweda ye, ya Pêxemberê Xweda ye, izzet ya mu'mina ye. Yani ew mu'minê ku gerçekten wesîfa xwe dikin ezîz in. Gelî birayê me werin em gul û gazinê xwe ji hevdû bikin. Em hevdû ji vê xewa xefletê şiyar bikin. Ji vê cehla murdar em tev xelas bibin. Bes e ev xeflet û cehalet, bes e ev kîn û nefret, bes e ev feqr û zillet, bes e ev rezalet. Digel gelek qusûrê me zêdeyî 1300 salî em Misliman bûn. Em sunnet û Quran bûn. Bi sewm û salat bûn, bi hec û zekat bûn, bi ilm û irfan bûn, bi emel û îxlas bûn, bi edeb û exlaq bûn, bi heya û şerm bûn. Em bi xîret û namûs bûn. Em mêr û jamêr bûn, bi cehd û cîhad bûn. Zêdeyî 13 qerna em bi rehm û şefqet bûn. Xwey dewlet û heşmet bûn. Xwey ummet û sultan bûn. Xwey edalet û huqûq bûn. Heqê her kesî bi heq dibû. Em xwedî sîlah û esker bûn. Xwey îddet û uddet bûn. Xwey tirs û heybet bûn. Em xwey av û ax bûn, xwey Quds û muqeddesat bûn, xwey Misr û Şam û Bexdad bûn, xwey tarîx û athar bûn, xwedî dîwan û eş'ar bûn. Zêde 14 qerna em ji hev re dost û ehbab bûn. Em wek bav û bira bûn. Em ji hev re destek û piştek bûn, xeyrxwaz û xizmetkar bûn. Qencê me mezinê me bûn. Alimê me amil û salih bûn. Şêxê me murşid û ewliya bûn. Neqencê me mehkûm bûn, bêqîmet û rûmet bûn. Munafiqê me rezîl bûn, rûreş bûn. Qîz û bûkê me xwedî hurmet û siyanet bûn, xwedî edeb û heya bûn. Ewamê me bi zikr û taat bûn, bi îş û kar bûn. Betalî eyb bû, qusûr bû. Ciwanê ciwanê me bi Quran û xwendin bûn. Îbadet û taetê me, selewat û zikrê me, xeyr û xêratê me zêde hebûn. Camî û medresê me tişî sibyan û ciwan bûn. Di vê tarîxa dûvdirêj de başê me ji xerabê me zêde bûn. Rabbê me ji me razî bû, hafizê dîn û dinya me bû. Rehma wî bi me her hebû. Me biya alim û mezinê xwe dikir. Hiqûq bi heq dibûn. Em ji hev re baş û xêrxwaz bûn. Guneh dihatine înkarkirin, xêr û xêrat dihatine teşwîqkirin. Guneh aşîkar nedihatine kirin. Di van salê bihûtî de em tev kurê ilm bûn, neyarê cehlê bûn. Lîbasê me teqwa bû, meşa me Quran bû, sibga me Îslam bû. Birayê me mu'min bûn, qîbla me ne şerq û xerb bû belkî Beytulharam Kabe bû. Îslam baweriya me bû, cîhad mesleka me bû, şehadet xwesteka me bû. Em ebdê Xweda bûn, heyranê Muhammed Mustefa bûn, tevê izzetê ya me bû. Em ezîz û serbilind bûn, serfiraz bûn. Ancak gelî Müslümana İnne Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi enfusihim. Hatta qewmek hal û weziyeta xwe degiş nekê Xweda Teala hal û weziyeta wî degiş nakê. Me rabû me dev ji îslama xwe berda, me izzeta xwe di xeyrî îslamê de xwest Xwe Teala em rezîl kirin. Gelî birayê Misliman, zeman hat me mala xwe bi destê xwe xera kir. Me koka hev tefand, şeytan aleyhillane pif kire pozê me bi kibr û gurûrê, bi seltanet û quwetê em girandin. Em bûne ebdê nefsa xwe, keyf û zewq bû îlahê me, dunya û malê dunyayê em serxweş kirin. Me Xweda û axîret ji bîr kir, Xweda jî em ji bîr kirin. Zeman hat, emrê baş nehiya ji munker, waaz û nesîhet, xeyr û bereket, îrşad û şîret, siyanet û hurmet tev radibûn. Tevê gunahê kebaîr û tev mel'enet, tevê fisq û fucûrê, fehş û xumûrê, le'b û lehwê, saz û caz, qumar û faîz, tevê tiştê pîs î xebîs xuya bûn. Mal û sûqaq û sûq te bûne merkezê nebaşî û nebaş e. Zeman hat, umet bi hev meşxûl bû. Qelbê hev şikandin, hev xapandin, xwîna hev rijandin, hev talan kirin, hevdû ji cî û warê wa hev hevdû ji cî û warê hev kirin. Biratî nema. Zeman hat İslama İslama heq dînê weset ra dibû. Ehlê îfrat û tefrîsê zêde bûn. Em kev em kev em tev ketine pey şeverêşka ji riya musteqîm, ji riya pêxember û sidîq û şehîd û saliha dûr bûn. Zeman hat ulumê Quran û sunetê radibûn, hedîsê sehîh û hesen ji bîr dibûn, bid'et û xurafe, qiset û hîkaye, xewn û keramet, îlham û feraset bûne dîn. Hinek alim rabûn bi dîn dunya xwarin, bi fal û nivişta xelk xapandin. Hinek kitabê mewlûd û qesîda ji ber kirin, bi wana xelk şaş kirin. Xelq ji dîn mane bêxeber. Zeman hat roja Îslamê winda bû kete bin ewrê reş û tarî. Nûr çû dunya misilmana bû zulm û zulumat. Cehalet bi ser ummetê ve hat, ummet bû weke peza gêş mîjiyê ummetê xera bû. Çira ummetê tefa, mala wê xera bû. Her der bû Kerbela, bi serê ummetê ve hatin gelek derd û bela. Zeman hat kafira xwe da hev, ji hev re bûne dost û piştek. Hicûm berdane ser erda Îslamê, Misliman gafil zeft kirin. Wan ji xwe re bindest kirin, mumin ji wan re mexlûb hat, zehfê me serê xwe tewand. Zeman hat, bi irqa pîs bi hemiyeta cahilî em serxweş kirin. Em tev berdane sînga hev, me hev kuşt, wan me sey kirin. Wextê me hev perîşan kir, ewan rabûn sultanê me ezl kirin. Dewleta Alî Usmanî tarûmar kirin. Ewan ferriq tesûd felsefa xwe tetbîq kirin. Ummeta kubra li hev parve kirin. Ummeta wahîde bû sed ummet. Zeman hat qelbê erda Îslamê de di Qudsê de Yehûd bi cî kirin. Tevê Yehûdê alemê li wê dê berhev kirin. Wan xistine dewlet, wan destek kirin. Zeman hat ax û ava me, petrol û madenê me, tevê xêr û xêratê me, xort û qîzê me, tevê muqeddesatê me ji me standin, em pîxwas û birçî kirin. Zeman hat tevê mucahid û alimê me, daî û rîspiyê me kuştin, winda kirin, di heps û zîndana de wan perîşan kirin. Zeman hat em bê îmam û şivan man, ev gurê debxwîn ketine nava me, em tev ji hev belawela kirin, em nehatine ba hev em perîşan kirin. Zeman hat em bûne bela serê Îslam Musulmana, me tevê adetê kufrê tetbîq kirin, em bûne heyranê wan, Me tevê necasetê wan, zulm û zoriyê wan ji bîr kirin. Bi navê hurriyetê, bi navê misawatê, bi navê medeniyetê namûs û heya me, îffet û şerefa me, îzzet û kerametê me tev çûn. Qîz û bûkê me ji wan re xwe tazî kirin. Bi wan re seyr û seyran kirin, bi wan re reqs û dans kirin. Ciwan û pîrê me, jin û zilamê me, zehfê xelqê me xwe teqlîdî ehlê kufrê kirin. Perda Îslamê rabû, ser û sîng û mil û çax tev tazî xuya bûn. Wan her kes çû fitnê. Alim û murşid, bav û dê her kes bûne şerîkê vê rezaletê. Ciwan serxweş bûn. Her der bû sînema, her der bû ciyê xerabî û neqenca, hinek bi fêla xwe çûne fitnê, hinek jî bi sikûta xwe. Dema agir dikeve dehlê, hişk û tir tev de dişewitê. Werin ev tev guhê xwe bidine Resûlê Xweda, belkî em tobe bikin, bi tobê Xweda me xelas bike. Xweda hafizê dîn û dinya me teva bê. Xweda tewwab e, Xweda xefar e, ema ji bo yê ku tobe bike. Xweda Teala mecbûrî taat û îbadetê xwe bike û axiru dawana enelhamdulillahî rebbil alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh.